Lê vegerî ew însanên xwedî rûmet, ew ê li çayê Şingalê de mayîn û. التي طالت على قواتنا في حمد دارهم وحضوركم الكريم محل الاعتزاز وال Îro bi rastî jî hêja ye miletê Êzidî bibne yek rêz û tifaq. Heger Êzidî heta vî hedî karibin yek rêziya xwe û tifaqên destê biratiyê bin. لدماء شهدائنا وجميع شهداء اليزيدية. Saxin ti carî namirin. Em xêrhatina hemû mêhvanan dikîn û hemû xelkên vê derê hatin bûyî hûn ser sera hatin, ser çava hatin. Mêhvanên qedirgiran, Êzidiyê bi rûmet, hûn hemû zanin li sê meha heşt pîlanên qirêjên siyasî çawa ser gelê Êzidiyê Şingalê hatine danîn, rûbirûyî qirkirinika bêwefa kirin. Hûn hemû zanin kî li vê derê bû û digot ê we biparêzî. Belê dema êrîş çêbû pişta xwe me vekirin û berê xwe dana Dahokê. Ev dîrok e û nayê ji bîr kirin. Gelî hevalên hêja, mêvanên qedirgiran, gelî Êzidiyê bi rûmet, hûn hemû zanin li tarîxê de tu mileta mafê xwe nebira bê bedelêt giran. Belê em ê bedelêt giran em ê bidîn û me dan jî û em ê Şingaleka azad bi xwîna şehîda ava bikîn. Di şexsê her çar lehengên me, her çar qehremanên me ê ku di êrîşa panzdeh Çile de gihiştin şehadetê, em şehîdê fermana 74 a tevahî şehîdên Êzîdxanê em bi bîr tînin. Miletê me yê hêja, wekî hûn zanin heta nuha gelek pîlan, gelek muamrat li ser civaka me hatine meşandin. Pîlana 2007 bi teqîna Til Izêr û Sîbayê, pîlana sisê meha heşt ya fermana 74ê, pîlana sisê Adarê bi êrîşkirina çeteyên xwe bi navê çeteyên roj bi nav dikirin, êrîşî civaka Êzîdî kirin li Xanesorê. Di van pîlana hemûka de dijminê koka Êzîdiya, dijminê miletê Êzîdî û bi destê nûker û xayînên Êzîdxanê Kurdistanê van muamira didine meşandin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموت لنا عادة وكرامتنا من الله الشهادة. أيها الشهيد القائد زردش، كنت فارسا يا عرس العلا، كنت جبلا أعزك الله بالشهادة. يقوم الوطن لينحني إجلالا لروح الشهداء أبطالها، وتغيب الشمس خجولا من تلك الشموس. رحمكم الله يا شهداء العراق، يا شهداء الحرية والكرامة. وبالأمس كان الشهيدين البطلين أبو مهدي المهندس والحاج قاسم سليماني موعدا مع الجنة من أجل الحرية ومحاربة الطغاة. واليوم الشهيد زردش لقاء في الجنة. السلام عليكم. Li pêşiya her tiştî li şexsê fermandar, qehreman, berxwedan û Zerdeşta de û Cîlo û Elî û Êzdîna de, Mam Zekiya de em tevayî şehîda, şehîdê Êzîdxanê. şehîdê xeta azad em bîr tînin. Belê heke îro çila çar hevalê şehîdan, çila fermandarê Êzîdxanê ya. Rast e êşeke mezin e heke li dilê me de. Bes serê me pey bilind e weke gelê Êzidî. Ji ber wextê me got Êzidî tayî berxwedanî tête bîra însan. Wextê me got Êzidî tayî zerdeşt û berxwedan Mam Zekî ev têne bîra însan. Êzidî tayî ti cara bi rûniştinê bi tinê çênabin bêjin Êzidî. Êzidî tayî bi berxwedaniyê ya. Mam Bedel jî di pêşiya me got, Wextê sebeqa qewla dibêje ne bi xewna bimeşin ne bi xeyala, dîn ji me divê fi'l û caweri ser û mala. Fi'l û caweri ji Êzidî tayê re divê. Ser û mal ji Êzidî tayê re divê. Berxwedanî ji Êzidî tayê re divê. Belê heke îro em karin behsa Şêx Mîrza Elqûsî bikin, behsa Êzidî Mîrza bikin, behsa Êganê Beyro bikin, behsa Mihemay Evdo û Zerîfa Osê Xunava Zoro bikin, bi berxwedaniya wan em karin behsê bikin. Çava hatin. Ez dibêjim şehîdên me şehîdê Tawisî Melekên û Rebbil Alemîn va şehîda birehimîne û erkê xwedanê xwe bi cî anîn. Qewlê Tawisî Melek û Siltan Êzîn me girî ew qewl bi cî anîn. Ez bêje me qewete Şêx Mud xofeş Edder Hencê serê xwe li hefê da wîn mezde meydana Meleka hol bire ser. Ev meydanê di heqê ne meydana heqiyê. Dest til kaşo goyeş ferqa xof û Edder rê terî ser hol îman. Xof û Edder rê terîq mezhebê ve mezhebê dî qat qata me Siltan Êzî. Xoşî bihuştê hene lana eyl falmane perwaney dilê me ne. Yanî çûne cineta Rebbil Alemîn. Însanê bêxîret be. Însanê bêxîret be nivistiya îl xewnê de ya. Ne bi xewna bimeşe ne bi xeyala. Dîn nişte dibe fêl û cawer ser û mala. Da tu silavê bikî li axretê li wan hevala. Ev çûne axreta Rebbil Alemîn silav li hevalê xwe kirin. Gejne camêr e. Û Zerde Şingalî Rebbil Alemîn birehimîne û miriyet Êzidiya Amed e û şehîdên me Êzidiya hemûgê birehimîne Rebbil Alemîn. Şehîdê Tawisî Melek şehîdê Siltan Êzîn e. Qirêja destaya ti cara zarokên Êzidxanê Êzidî aveka zelal in, xiyanetê nekin, xiyanetê li ola Êzidîtayiyê nekin. Weke jinên Êzidî dîsa em sersaxiyê ji malbatên şehîdan re dixwazin û em bejna qulber wan ditewînin û şehîd şehîdê Tawisî Melekê in, serê wan î di rêya dînê wan e û em pê li ser bilind in û şehîdên Êzîdxanê ne li ser navê Tevgera Jinên Êzidî û dîsa şehîd namirin, şehîd namirin. أرحم الراحمين رب العالمين لأنه هذا اليوم يوم اليوم الغيار والشهداء إن شاء الله هذول عند ربهم إنهم حيين ما هم موتى لأنهم هذول كانوا يدافعون عن الوطن وعن الشعب وعن الحرية وعن الاشتراكية لأنهم هم جايين من نجل الشعب ونجل الحرية واحنا نشكر الشهداء الله يرحمهم وبرحمته إن شاء الله. Û xortên Êzidîyan rabûne ser xwe, li ber dijmin sekinîn û rê hate girtin li Çiyayê Şingalê tiştek nema. Her çar aliyê Çiyayê Şingalê hemû bûne DAIŞ, erdê Iraqê û Sûrî pêk ve bû DAIŞ. Kê rê ji me re vekir? Bi rastî em ê bêjin rastiyê û heta dinê me rastiyê bêjin. Ê ke rê ji me re vekirî wextê Çiyayê Şingalê hatî girtin, birayê me yê pkk bi serbilindayî û şeref rê ji me re vekirin. Ew pkk wextê hatiye menteqê ne bi xwestina me hat, ne bi telbê ji ba me hat. Ew ji ba xwe hatin ev qeciya wan bi ser me ket, nayê teşbîrakirin û wextê Dewrê wan xelas bû. Bi xwestina miletê Êzidî çûn, şehîdên xwe ji me re hiştin. Tiştekî dî ji aliyê me ji xwe re nebirin, bes şehîdên xwe ji me re hiştin. Em memnûnê li wan in. Şev û roj derbas dibin li ser wexerkirina te û hevalên te hevalê hêja. Bûye çêl roj û hî cihê wê kesk û te re. Wefadariya bîranîna wa dilê me de ye û li hestê me de ye û heşê me dilivînin. Roja wexerkirina hewa. Li ber xwe sekinîna bi çi hêzê eskerî bê, heçê êzdî silaheke li dest bê, îro ew ji me re piştevan e. Gelek xelkî me carna me dene zibînime ser elam wan jî wê bijîn milîşyat li çayê Şingalê deyne. Em dibîjin milîşyat, wextê yekî got milîşyat, ew milîşyat diçine pîşiya xelkê, diravê xelkê jî dibên, xawe jî dibên, çin xelkê dikujin, êd ma milîşyat ne milîşyat in, êd ma. Çekdarên muselehînên YBŞ'ê ne, YCŞ'ê ne, id silah li destê wan deyne, bi hemû bi hemû awa li ber xwe din. Wextê ku ew karibin li ber xwe din, ew ne milîşyat in, karin hîmaya me bikin. Berî fermanê heke me qewetek heba, me karîn hîmaya xwe bikin, me terka erdê xwe neda. Bila xelkê me hemû zanibê çi gava me terka erdê xwe da.